Navê min Edle ye, kuna min Bekebûr e. Li Konê Kurdan dayik bûm. Min di cî xwe di komînan de girt. Di piştî komînan derbasî meclisan bûm. Piştî meclisan ez derbasî ba hevala bûm. Pênc perwerdeyê siyasî re derbasî bûm. Yek giştî bû, çar jî yê siyasî bû, yê xweser bû. Vaya bû û birê min heft bûn. Heft birê min zewicî bûn, du xwişk ji min çûktir zewicî Min riya ki pêş min hebû. Ez a sisyan a didiyan e. Ne a sisyan. Yek ta min e, yek jî me çûktir wîne. Lê tîcawê min zewicî ye, yê ji xwişkê min çûktir ew jî zewicî ye, ez a mezin im. A di malê de mezin im. Du bira ji min çûktir in, pênc bira ji min mestir in. 45. Navê diya min Emîne bû. Emîne Hecî Meyrî. Navê bavê min jî Ehmed Bekir. Bavê min nexweşiya pîs bû. Diya min jî celtê lê xist. Diya min 2012 mir. Jî seroketî hate girtin. Piştî seroketî şeş mehan pê re mir. Berê cebawiyan kar dikir. Malbatê me welatparêz bû. Di 85 de me di malê xwe de 15 tebaxê pîroz kir. Di wa riyan ku dema ku heval diçûn dihatin min jî rêxistin nas kir. Ez wê çaxê tedî cebawî bûn. Ez jî bi diya xwe re jinê apê xwe re derdiketime malan. Dim stop dikirin, berxal bû, tedî meh meh alîkarî radikirin. Ser vê esasî yanî ser vê esasî yanî min ew kir. Min rêxistin nas kir. Dema ku min rêxistin nas kir Min ez min jiyana xwe dev jê berada. Min digot ez min rêxistin nas kir min jiyanê dev berada. Jiyan min berada ku ber ku min partiyak nas kir. Partiyake rastiyake cem partiyê hebû. Partiyake ku yanî tiştê ku tineyî dikê hebûn. Min ji vê partiyê pir hez kir. Partiyake xweser bû. Partiyake şehîdan bû. Partiyake siyasî bû. Partiyake ku wekhevî bû. Partiyeke ku îsanê ku di mal de girtî bû ew îsana ji malê derdixistin. Partiyeke ku keda xwe li ber her kesî didan. Partiyeke ku qapiyê her kesî vedikir dikete wê malê. Min ser vî esasî jê hez kir. Min her birê xwe û her xwişkê xwe zewicandin. Ez xwe neketime dinê. Ez dibêm ez şanslî bûm ku ez Xwedê du şans dane min. Yek ez hatime cem rêxistinê, yek jî min karê partiyê kir. Xwedê du şans dane min û ez yek jî nezewiciyam. Ez dibêm ez pir şanslî me neketime dinê û ez pir şanslî bû jî min ez tevlî rêxistinê bûm. Karê partiyê, karê hevala min kir. Karê hevala xwe bayekî xerbî ye çi qisî honikî wer qisî xweş e yanî. Tu bikî nekî tu jê neacizî. Te dî berê komîn çê bûn. Min cî xwe di komîna de girt, seroka komînê bûm. Piştre derbasî meclisan bû. Min di meclisê de wê çaxê li îda li Salit Fûrat meclisa jin hate avakirin. Meclisa jin hate avakirin min di wir de sozê xwe da, min di meclisê de cî xwe girt. Û 19 tîrmehê jî tedî dewlet me ji vir derxist. Şoreş ku dema nîzam ji vir derket ez derbasî ba hevala bûm. 19 tîrmehê dest pê kir, me 19 tîrmehê pîroz kir, dewlet derket, du rê ne riya sisiyan dest bi şer bû. Wexta dema ku şer her çar aliyan de şer dest pê kir, êrîşî ser hevala pir giran bû. Milî Şerqî de ji Serê Kanî de, ji Şêxmeqsûd de û ji Qulbe de jî Reqa û Tebga de êrîş hatin. Êrîşî giran bûn, hovane bûn. Bi salan dirêj kirin. Me jî xizmetî şervanê xwe dikir. Me xizmetî hevalan dikir. Çi dihate xwestin me dikir. Piranî xwe em nebê me şer kirî ne rast bû. Şerê me cil bûn, xwarin bû, birîndarê xwe me derman dikirin. Me alîkarî bi misteşfa re dikirin. Me alîkarî bi hevala re dikir tişt digihandine ciyan mesela ew ciyê ku diçûn xwarin tişt me teslîmî hevala dikirin. Di mewziyan de me serdanê mewziyan dikirin. Em bi şev re nedikin kêlek kêlekê hevala bûn. Kêlî bi kêlî bi hevala re bûn. Rextê me li piştê me bû, silahê me li piştê me bû, em li kêlekê hevala bûn. Em pir kêfxweş in ku em me kêlekê hevala ber re neda, em derbasî Bakurê Kurdistanê nebûn. Rast e ez pênc mehan ez pênc riyan ketime hepsa Elîgor bi sebemî ku ez derbas bûm bi sebebê birîdara bû. Ez derbas bûm em kirine kirine hepsê got ji ber ku hûn hûn û heval in. Yanî heta vê astê bû jî pênc riyan me di hepsê Elîgor de me çalakî berdewam kir me girêv dest pê kir. Yanî tişt pir min re derbas bûn. Û ez dîsa ez dibêm ez kêfxweş im. Ez balo ku yeke bînê we tên cem min ez îfade dikim. Ez bi hêvî me hevalê me jin serî xwe rakin. Ez bi hêvî me hevalê jin êna bêdeng di malê xwe de nemînin. Bira her îsanekî îsanekî ji xwe re mînak bigirê. Ew tirsa di dilê me de bira çebê. Belkî hîro qîzik di malê xwe de nikum derketana zêretê malekê bikirana. Hîro hîro her kesî jinê serî rakirê. Jin darê her derê rû dinê civîna dimeşînê. Jin her derê Îsanê hane nezan zane dike. Cî çareserî çêbûye. Ser vî esasî yanî çêbû. Ser berxwedaniya jin çêbû. Ku jinê ber xwe neda îro nedigihîşte vê astê. Ez jî dibêm yanî di malbatê de her kes bira nebê ku min di malbata xwe de zor û zehmetî nedidî. Birê min pir min re aciz bûn. Malbata min re aciz bû. Rast e welatparêz bûn. Digot bizewice behs e yanî hena te karê partiyê kir bizewice. Min digot ez ne we nas dikim. Û ne ez malbata xwe nas dikim û ne ew ku Xwedê ya dayî me nas dikim. Ez partiyekê nas dikim. Rêya ku pêş min heye ew rêya jî şansê min bû. Dema diya min mir, min berê xwe da şoreşê. Ez neketime dinê. Ez pir kêfxweş im. Hedî şeş sal şin de ez malbatê zîviriyam çûme cem malbatê. Ew jî kurê birê min şehîd ket. Ez li ser wê esasî min çû kurê birê xwe yanî şehîd neketa belkî ez nediçûm jî. Çira ku wan ji min re got tu bizewice. Ez jî wanî aciz bûm. Min got min viqas kar û xebat kiriye zewacê min bîrê min meynin. Ez ne îsaneke xwedî zewac bim. Ez ne îsaneke ku ez bim ez mala bikim ez hevjînan bihewînim. Ez ne vî ne li vî efkerê gî bibûm. Ez dibêm ez pir şanslî me. Bira îsan dinya gî zanibe ku îsanê ku nekete dinê pir şanslî ye. Ê ku derdê zilaman nekişandî pir şanslî ye. Ê ku derdê zarokan nekişandî pir şanslî ye. Û dibê jinekê got got merî bê kezeb jiyan dike lê bes bê welat jiyan nabe. Ê me kezeba me, heyata me, hebûna me, tinebûna me welatê me. Namûsa me, her tiştî me welatê me. A bi hezaran jinê me di zîndanan de ber xwe didin. Ser çi esasî em bizewicin? Wexta seroketî hate girtin, em kerasî bûkan xwe kin kêlekê zava rûniştana me va tişta ser xwe qebûl nedikir. Em e bi girî bûn û em e bi şîn bûn gor ruxmî ku em e çik bûn yanî hîn wê çaxê ciwantî me re hebû ne ku em gihîştine vê asteyê qey 2012 û berê jî me kar kir. Yanî her îsanekî da ji me re civînek çêdikir êşikeke di dilî me de bû. Ez bi xwe pênc perwerde re derbas bûm. Perwerde jî ê xweser bû. Yek ê giştî bû çar jî ê xweser bû. Rastî her perwerde mînakeke ji me re re. Taybet dîroka jin bandorê li ser te dike û civakê xwezayî wexta seroketî di gundê Amara de wê çaxê ku rewşî xizanî de feqîrtî de derbas tê ew bandorê malê seroketî bêtirî giştî li ser me hebû. Yanî em bi hêvî ne em li xeta we hevalan bin, li xeta seroketî bin ku ne serokê me ba belkî îro jinê xwe nas nedikir di şexsê xwe de. Jinê xwe nas kir, mêr nas kir, zarok nas kir û mal nas kir. Îro jin piranî xwe mala nas nakin, zaroka nas nakin, hevjînê xwe nas nakin. Îro piranî xwe sîleha li piştê ne sîng didine sîngî dijmin. Yanî hêza DAIŞ kênandin. Bi ala xwe, bi tilîliyê xwe hêza DAIŞ kênandin. Niha em ne ku va rêxistina me be belkî em pisikekê bitirsiyana. Wexta ku seroketî va tişta derxist bi jinê re her tişt pare vekir, îro jinê her tişt dinyayê nas kir. Em li gundê Kanî Kurdan bûn. Li gund ew li Kanî Kurdan ez dayik bûm. Bandora ku li ser min bûyî îşte dema ku hevalan we çaxa cebayî kar dikirin ku tişt top dikirin min jî wek kêfxweşî min diçû çi dikir min pûş top dikir pûş top dikir min jî alîkarî xwe da pênc ka hat û deh ka hat û min dida ku her ku hevalek diçû tezekî şehîdan ez jî wan re diçûm. Wanî ez bi minî ku ez îsanê eşqeke di dilê îsana de çêbû eşqa partiyê dilê min de çêbû. Min didînî çiqas xweş e yanî ku dema îsanekî pêçê xwe re dike dibê şehîd namirin ez jî zarok min jî digot şehîd namirin xwe pêş wan de çê dikir bandora wî tiştî ser me hebû. Şehîd ku bav û dê me digotin sê qîz, her sê qîz hêlekê bûn, her heft birayê min li hêlekê bûn. Dê me hingî ji me hez dikir, diya me digot yek qîza min e, yek diya min e, yek xwişka min e, yek bavê min e. Yanî bi zarokotiya min de em di hebûnê de bûn, ne em di xizaniyê de bûn, ne em di feqîrtiyê de bûn. Yanî hebûna me hebû, yanî em ne diçûne karî zehmetî, em ne diçûne karî tiştan ku me berî xwe da rêxistinê. Em di hebûna xwe de, di ewa xwe de em mezin bûn. Bes eşqeke di dilê min de bû, ez derbasî vê rêxistinê bûm. Pir îsanan digot çi, digot hevala erdê û tu şaş î, gula xwedî xwe ke, bizewice, tu jî here ser qedera xwe. Min digot na ez ne şaş im, riya rast li bo pêşiya min e. Xwendina min tune, lê min ji xwendinê bîtir fikrî min be, qafî min ji xwendinê bîtir jî heye. Yanî be î ku xwendina xwe tune be bersiva xwe jî heye. Ku bersiv xwendin hebe, xwendina min tune bû, bersiv tune bû demekî xwendin yanî hebê tune bê normal e. Bes xwendina min tune ye, bes ez ji xwendinê bîtir jî zanim. Ji ber ku çi? Ez tim nêv rêxistinê de rabûme. Tim nêv ê hane siyasetmedar de rabûme. Tim rastê ê ku mesela ê hane ku nezan bin ew rast di van re nezan dibî. Têra xwe merî ra dike dibî çîlkeke ku tu ji behrekê rakî. Tema ku 19 tîrmehê piştî 19 tîrmehê rast bandorekî pirî mezin hebû. Me nikum serê xwe ji malê xwe derxistin ne me got. A îsanî ki me diçûn qapî wan dixistin malê dost in, malê welatparêz in qê bidixin nên bûkê wan qîzê wan nêne meşan nêne dihatine civîn civînê me veşartî bûn. Me digot îro civîneke digot wê mêrî me biqehere birê me biqehere destê wan wanî şikestî bûn. Nikum serê xwe rakirana. Ê niha ku piştî 19 tîrmehê hate avakirin Rêxistinê partiya me hate avakirin, ê jinê her kesî berî xwe da me. Jinê dî ku rêxistineke di paş wan dê. Jinê dî ku rêxistineke di pêşgiriya wan dike. Jinê dî ku rêxistinek berhemêz dike. Jinê didî ku cî çareseriyê çêbêye. Îro mala jin çêbê, kongra star çêbê, tevî ku barê xwe yê ketiye, nikanê xwe xwedî ke, tê meaşê xwe xwe xwedî dike. Hêviyê xwe di hereketa jin de dibînê. Ku hêviyê xwe di hereketê jin de nemînê berî xwe nade hereketa jin. Nade cî çarezerî. Dibê çareseriya min Kongra Star e. Mala jin e. Dibê ez berî xwe wan dakim, ez e bi meaşê xwe xwe xwedî kim, ez e xwe xwe rêve bibim. Ne hacî min zilamek e. Yanî piranî bandora li ser jinê bî va ye. Û dinya alem jî gî dibînê. Yanî bandoreke rêxistinê ji ser milet bîye. Ber ku rêxistin xwedî her kesî derdikeve. Dema jinek digirî bi hês re ew jina em gişkî darin bi vê re mijûl dibin. Em birîna wê vê re para vedikin. Edlê ji ber ku neketê dinê ye, ne zewcî ye, edlê viqasa ked û êmek kiriye. Edlê alem ji xwe re dike mînak yanî îsaneke ku jiyana xwe, mala xwe, dinya gişkî terikandî bi vê partiyê de girtî, xizmetî vî miletî dike. Panzdî, çardî, çarî lîsanê ez meşeke ku ez tevlî meşê dirêj nebim no. Ez bê bira ez mînak bim, belkî însanê din jî ji sebî seroketî derbikin meşan. Yanî ez bi xwe dikime mînak ha. Ez bê ku ez vî emrî dimeşim bira ew jî. Ez pir ser berfan re meşiya me. Ez va çend çar pênc sala min ez meşê bi ciwanan re têm darim. Ez pê nemirime jî ez pir kêfxweş im. Çiqasa moralî me, çiqasa westa nabim. Za me partiya me. Partiya me eşqeke di çavê me de, dilê me de. Em bihêvî ne ku serkeftinê herî mezin seroketî me re be. Ê ber Ê ku bi salan zindiyana de ber xwe didin, ew jinê ku di hepsan de dikine hepsan çi bi serî wan jinan dibe, ew bandora li ser me tê hesab. Ber ku em jin in. Hîro jinê me girtî ne, wer qosa zindiyana de dijmin her tiştî serî wan dike, ew bandora li ser me. Ew bandora li ser me. Em bêhêvî ne ku her kes li xwedî li hev derkevin, em her çar parçeyê Kurdistanê jin destê xwe bi yek in. Hîro dinya û alem gir ser jinê diaxife. Hîro ola me heye, hîro siyaseta me heye, hîro her tiştî me heye, tiştekî me kêm tune. Şerê Kobanê de ez te dî berê li Eyn Îsa bû, Girê Spî bû, li li Sirînê bû, li ewê bû, li Şêxler bû, te dî nêzîkî me bû, de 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 kêlî kêlî nêzîkî me bû. Ê min jî min digot ku ez derkevim ez îxanetê partî re dikim. Derê fere ew hevalan im, derê teng jî birivim, îxanet e. Min digot ez dernakevim. Rast e me sîleh ranekir, em mewziyan de nedisekîn lê me ji mewziyan bîtir kir. Hevalê birîndar dihatin me derman dikir. Hevalê qê keçik bû. Me serî wan bişişta, cilê wan bişişta, birînê wan derman kira, serî wan bişişta. Me ciyê wan çê dikir, xizmetî wa hevalê xwe dikir. Me piştî xizmeteke dişişt, veşişt, hîda em dest me bi şîva xwe dikir. Şîvê YPK'ê bû, YPJ'ê bû, ê birî, ê tixtoran bû, ê ku li ser birîndan re îşraf dikir bû. Ê me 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 got em narin, me got mirinê me jî bi we re bî. Ez wek şexs ne min got ez narim. Ji ber ku min digot ez zanim îxaneta mezin e. Va lê baş kê kê re bikin, va jinê ku va hevalê me mayî ke ew ew jî ne rehet. Min hêza xwe ji wan digirt, quweta xwe ji wan girt. Dema şer zêde giran bû, me awê hane ku ew ê ku nisax bû me derbas kirin. Ez pênc riyan ketime ew hepsa Elîgûr. Digot û çira niha derbas bûne û ne ê xwişkê mezin bana û ne ew nabana û derbasa vir nedibûn û got PKK'lî ne û çito derbas bûn. Me jî me got birînda me got diyoka min hebû kor bû li erdê bû me sebî diyê xwe em hena derbas nebûn va jî xwişk û birê me ne em derbas bûn. Me birîndarê xwe di misteşfê yanî me di hepsê de dizî derman dikirin. Çûme ser tirba kurê birê xwe min tirbê şehîdê me li wir min ziyaret kir û saet 12 ez derbasî Kobanê bûm. 12 bi şev. Ê li wir em derbas kirin got hûn ê derbas bin got merin gule meke şerî giran e hûnî me got em. Em ti kesî nas nekin. Xey î nare ez darim. Ez xwe li têlan biqelibînim. Em derbas bûn hatin û me kar û xebata xwe dest pê kir. Me wê rê nekir, riya din nekir, me riya din dest pê kir. Me bi ro cil bişiştana, mîtor vê xista ber ku şewq nedê. Me ro cil li birîndaran ê şehîdan bişişta çar pênc ew va bendekê sol dihatin. Ê birîndaran ê şehîdan bû. Me gî binimanda û cilana gî dinimandin, me rê din dest pê dikir. Me rê din dest pê dikir. Me diqedan cilê xwe girê dixistin. Me hîdo diqedan em dihatin me dest şîva xwe dikir. Me şîv dest pê bikira heta çarî sibê. Çarî sibê me şîva xwe din ser de me hîdo bîça cilê xwe bişitana. Me cil diqedan hîdo dîsa em dihatin me şîv dest pê dikir. Ji ber ku em çar pênc kes kesî ku bikê tine. Miletî me yî ku ji gundan hate tedî sebî malê xwe, sebî hesinê xwe li ber sînor neçûn. Wana de hîdo wana jî gî şîv bike, gî bi nan bike. Me diçû civîn wir çêdikir. Top dihatine me, Me diçû civîn çêdikir moral digirtin. Digot wî jî li vir e me digot erê. Dayikek bû digot cilên min tune li xwe kim. Me dihat mala qapî betrîna vedikir me cil ji wan dikir. Me digot sar e ji vistan e bira bê cil nedimînin. Heta me cilên wan ji wan re dibir. Heta me xwarin û tiştên wan li vir dikir me diçû li ber sînor didan wan em dihatin. Rastî pirî giran bû, xemgîn bû. Rastî pirî zehmet bû. Me pênc riyan nan û şîv me qut kir, rêgê qut kir. Firne kete dest wan û hîç ne xwarin hebû ne tişt hebû. Me diçû diketine mala yan me çak vedixwar yan venedixwar. Heta ku nan tune bû ku birîndarê me pê hebê xwe bixwe. Birîndara dişişt iş dikir, ê şehîda iş dikir, me li YPK'ê dikir, me li birîndarê xwe dikir. Me digot bira şilî li wan nebe, xwînê bi wan nebe. Rastî jî pir zor û zehmet bû. Ê ku di me re derbas bû bira kesan re derbas ne. Di hewşê ku em şîvê de dikin. Me dî serok hat. Enê dest xwe serî seroketî dikim. Edî wanê serî serok çi qasî mezin e. Enê wanî me dinêre ez jî hêbet dikim. Ez berî xwe dikim. Enê takî gewrî dest me de ta. Em dikin nakin çar qîzik em lê wer hatin em wî tayî ji hev derxwe ji hev dernakevin. Di şar eş di şar emane ku hîn em Kobanê bi dev jê berd. Dibê ka hûn hûn midin ez vî tayî ji hev derxim. Enê seroketî wî tayî jî ta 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 ji hev derxist bîna berê kir. Saet sisê şev ne têl ma, ne qapî ma, ne dinya ma. Her der bi Kobanî. Her der bi Kobanî heva. Her der. Wê çaxê seroketî seferberî elan kir. Me dor xwe ku milet pir tê çiqas kêfê me xweş bû me got dinya gî xerabe bû ser vê Kobanî. Me dida zilxito. Me ber şîfê xwe nanê xwe da zilxito. Piştî ku Kobanî rizgar bû di saet şeş de bû. Em him digiriyan me him zilxit dikirin. Me him digiriyan hevalekî nigê xwe qut bû. Wî gopalî wî nigê qut ortaya direqisiya. Min got heval nigê te tune tu westa bûyî. Digot na heval erdê me vir rê didî ku em çira vêxin û bira dilê şehîdan rehet be ku me Kobanî rizgar kir. Me Kobanî mestan. Digot bira dilê şehîdan rehet be ku erva digot em digiriyan. Ê ku va Kobanî rizgar kirin ê ku bi xwîna xwe bira ew jî batana hîro bira dilê wan rehet be ku me Kobanî saet şeş û nîv me rizgar kir.